Çi bi serê me tê, dinya di ku re derbas dibe, dever di ku re derbas dibe, taybetî rewşa me Kurda çawa derbas dibe, gelek tiştên serê me. Me dixwest em îro hinek guftugo bi mamosta Hoşeng Osêr bikin, em zanibin çi çêdibe, kê mesîrê me girtiye, çima wilo bi serê me tê, taybetî em Kurdê Rojavayê Kurdistanê yan wek ku tê nasîn Kurdê Sûriyê yan jî Kurdistana biçûk. Mamoste Hoşeng Osê tu bi xêr hatiyî nav grûpa Seydayê Berzanî. Berî gog mamoste biaxive, temaşekerê nêja ez hêvî dikim çi kesê ji we karibe parve ke, bişînin ji hevalê xwe re, bişînin ser grûpa vera pirtirîn xel dengê me bikin, dengê mamoste Hoşeng Osê bikin û ji xwe em spasîkê ji bo teknîkê grûpê mamoste Ridwan Caro jî dikin. Û mamoste Hoşeng Osê dîsa tu bi xêr û xweşî hatî nav grûpa Seydayê Berzanî. Tu di nav xêr û xweşiyê de bi, êvara we bi xêr ji bo te, ji bo hevkarê we mamoste Ridwan, ji bo temaşevanên ku niha li me temaşe dikin û temaşevanên ku piştre ew ê tevlî vê weşana hanê bibin. Ez gelek kêfxweş im, ez we gelek spas dikim ku ez îro vexwendiyê weşana we me. Bi hêviya ku nîqaşa ku em li vir bikin, pirs û bersivê ku em li vir bikin, piçekî sûde em jê wergirin. Ez jî ji pirsê we sûde wergirim mamoste Şêro û hewl bidim bersivê we yanî pirsê we bê bersiv nehêlim. Lê dixwazim piçekî wilo eger tê wateya sererastkirin ez li bajarê Dirbêsiyê çêbûme lê ez layê Rojavayê Kurdistanê me. Ez layê Rojavayê Kurdistanê me lê ez Kurdistanê tevî diparêzim. Di aliyê bîr û boçûnê de, di aliyê helwestê de ez Kurdekî Kurdistanî me. Mafê gelê xwe diparêzim. Gelê Kurdistan bi hemû olên xwe, ola misilman, ola êzdayî, ola krîstiyan û ola cihû hemû bawermendên Kurdistanê ez wan diparêzim û ê ne bawermend jî lê bîr û boçûnê wî Kurdistanî bi, elmanî bi, ne bawermendê tu olî bi lê ji dilê wî ji Kurdistanê lê dide, ez wî jî silav dikim û diparêzim heta ku li gorî derfet û karîna me hebe ez ê bi vî rengî bim. Ev ê helwesta hanê jî vê nerîna hanê, vê çande û kultura hanê min ji bav û kalê xwe wergirtiye, min ji dibistana serokê gewre, serokê gelê Kurd ê rasteqîne rehmetiyê Mela Mistefayê Berzanî girtiye û li ser vê şopê jî em ê berdewam bikin. Mamosta Hoşeng, spasiya te dikim, gelek nav ber çavê min ketin lê yanî ê delalî jî hene û ê hezkiriyê te jî hene û ê dirbêsiyê jî hene. Mamoste di serê wan de mamoste Mihemed Leylê ez têm çavê te û mamoste Abdullah Gedo ji xwe silava ji cenabê te rişîne û ji xwe bi taybet kekê me Elîşêr dixwest îro weşanekê çêke bi taybet ji bo te dixwest çêke li ser êrîşa gogitê li ser mamoste Hoşeng Osê îca dibêje ez dixwazim silavê min bigên mamoste Hoşeng Osê kekê Elîşêr û ji xwe gelek xelkê me jî li vêrekî hene ez têm çavê we teva gelî mêvana Ez nikarim navê we teva bêjim, ji xwe ez û mamoste Hoşeng em tên çavê we ji bêdêra wî jî ez dibêjim. Mamoste ji xwe ji yanî kekê Elîşêr anî bîra me wê ji bo vîdyoya li ser te çêbûye. Mamoste çima kesê teşhîr bi tihemê bi tihmê emaletê bi tihmê dewletê re kar dike û çima yanî ev teşhîra hanê ji bo çi û ev derewana ji bo çi mamoste tên ser Kesên wek te, kesên Google li dijî vê tevgerê ne yanî ne kirine karek ji xwe re dijî vêna rastiyê dibêjin no yanî ne ma ma çi karê wan e. Yanî mamoste Hoşeng Osê jiyana te dagirtiye. Dikare here Misrê, dikare here Mexribê, dikare here Tûnisê, dikare here welatê dinyayê tevî û me'redê kitêba henî. Yani tu yani wextê te tije yî tu karî ji xwe re pirtûka çêke, helbesta çêke, tu ne valayî lo û tu tevî wilo jî wextê xwe didê welatê xwe, wextê xwe didê xelkê xwe, gelê xwe. Ez ji xwe spasî vaya. Mamoste ev teşhîr, ev ev wilo terkîza hanê û li ser şexsê te taybet çima çê? Kerem bike. Gelek spas. Ne niha ye, yanî mesele ne nû ye, çîrok ne nû ye. Ev çîroka êrîşê, ev kampanya reşkirinê ne nû ye. Berê çi digotin? Berê ji xwe ev heye 15 sal e ez rexne li wan dikim. Berê digotin me Hoşeng dawa pera dikir, dawa meqama dikir, dawa mensiba dikir, dixwest bibe mesûlê ronahî. Me wî ji berra wî da berê van tiştêhan digotin. Ti carî behsa girêdana bi dewleta Tirkî nedikirin, nedigotin. Ji aliyên meselên exlaqî û têkiliyên bi keçika û bi jinika re di nava PKK de ku sicila PKK reş e di vî warê hanê de, di warê mesela jinê de, ji Apo bigire heta ku di Qedîrê derkeve heta Cemîl Bayik, Duran Kalkan û hemû hemû serkirdeya PKK. Biçûkê wan heya mezinê wan yanî hemû bi meselê elaqê keçika û jinika û ev pir e yanî. Pirtûk li ser wê hatî çêkirin yanî. Necdet Buldan, Necdet Bulban tiyê Perwîn Buldan pirtûk li ser vê mesela hanê çêkiriye. Jin di nava PKK'ê de. Lê li ser me vê neaxive, nikarin bêjin yanî. Ji ber ku tune, çikî wilo tune yanî. Em paqij di nava PKK'ê de me kar kir, em paqij derketin. Niha bîrowa propaganda a girêdayê Aldar Xelîl ku navenda wê li Qamişlo ye, Antî propagandayê xelkê tecnîd dikin, keçika tecnîd dikin. Ji nav wê ew ciwana cim'a yanî di nav de hatî tecnîdkirin û him ew jî wê rola hanê dilîze ku keçika tecnîd bike, ê ku di nava medya PKK'ê de dişixulin, xort û keç û ciwanên şoreşker û ê ne şoreşker. Ev bîrowa propaganda Îdî berê xwe da vê mesela hanê lê yanî yanî bi kertî berê xwe didin û hewl didin ku di rêya AI de, di rêya zeka sînaî de tişta çêbikin, çîroka çêbikin, vîdeoa çêbikin, êrîşî Hoşeng bikin. Hoşeng ez niha li welatê Belcîka me yanî ê vegerin kevin sala ku ez ez li Stenbolê bûm. Dema ku ez li Stenbolê bûm jî ez apoçî bûm û ez ji ber îstixbaratê Sûrî reviyam ku min pkk diparast ev ez û Aldar li Şamê, li Helebê, li Qamişlo me hevdu didît wê çaxê. Di nava rêveberiya pkk dema hîna ez li Sûrî bûm min gelek kar dikir, daxuyaniyê wan, belavokê wan bi zimanê erebî bi seda belavokê PYD, belavokên KCK ê bi zimanê erebî dema ez li Şamê bûm. Dema ez li Şamê bûm min ji wan re dinivsand. Hîna sax e nemirîne. Yanî hêvîdara Efrînê hîna sax e nemiriye. Dikare birayê wê ew ê ku çûbû Misirê fotoyê min û wî li Qendîlê bi hevdû re yê. 2007 ez çûm Qendîlê. Ez di azadiya welat de zêdetirî du sala min dinivisan. Ez di hundirê Sorgul de di nava desteya weşanê de bûm. Kovara wan î Libnayê derket. Di kovara Roj da di gelek saziyên ragihandinê ê li Beyrûtê ê li Sûrî min cî girt, min rol girt, min berpirsyarî girt û paqij jî ez şixulîm. Ez çûm Qendîlê jî min Murat Karaîlan hevpeyvînekî berfireh me pê re çêkir û di rojnameya El Hayatî de ew hevpeyvîn heye. Bi Cemîl Bayik re min çêkir lê min bi navê Newaf daxist. Ew Newaf Xelîl ji ber ku yanî ez lê vegeriyam. Gelek yanî dizane yanî ana Newaf were Newafê Boxumê ger tu wî nas dike. Nas dikim mamoste. Ji wî hat xwestin ku hevpeyvînekî bi Cemîl Bayik re çêbike. Lê pir xerab çêkir. Pir xerab, pir ne yanî ji aliyê ziman de pir xerab. Ji min şand ketibû ezmakî, ketibû meziqekî, got alî wî bikim. Min çawa kir? Min çû pirs û bersiv li gorî xwe çêkir. Yanî ez bûm Newaf Xelîl û ez bûm Cemîl Bayik. Me ji bo ke ez Newaf înqaz bikim, ez wî xelas bikim, hevpeyvînekî bi vî rengî me da rojnameya El Heyat. Di warê rojnamegeriyê de tiştekî ne baş bû, lê wê çaxê min kir. Ji bo ku ez Newaf xelas bikim, ji bo ku ez Newaf ji vî ezma ku tê de bi, ezma ku tê de bû min wî xelas kir. Wê çaxê van karê han me hemû dikirin. Te yanî di rojnameyê de derket Newaf Xelîl, Cîbal Qendîl û nizanim çi bê hemû ne rast bû, hemû min kir yanî. Min bi van meselen programê PYD'ê ji min dişand yanî ez li Şamê bûm Ew karê wan bû ji wan dihat xwestin, ji Newaf dihat xwestin. Newaf karê xwe ji mir dişand, min piştgiriya wî dikir, min paqij dikir, bi êve digeriyam, di warê rêziman de. Dema ez çûm Tirkî, ez ji ber kar û piştgiriya PYD'ê ez ji aliyê istixbaratê Sûrî dihatim vexwendin, tehdîd li min dihat kirin, istixbaratê siyasiyê ê eskeriyê ê cewiyê Newaf û rehmetiyê Salih Muslim û ev Fuad Omer hemû van meseleyê hanê îmêl li cem min in, îmêl yanî hemû bi belge li cem min in. Hemû ev aldar hemû dizanin. Aldar dema ku ez çûm 2007 Ez çûm kampa Garê a PYD'ê. Aldar qedr û qîmetekî mezin ji min re girt yanî. Û Aldar wê çaxê li kampa Garê Newaf û Binyat û evê din wan dibehdiland, wan dişerşehand. Heta min qebûl nekir. Min ji Aldar re got eyb e, guneh e, çima tu wilo tu lawik dêşîne? Ev jê tê yanî tu çima bi ser wî de hewqasa diçi? Li kampa Garê min dîsa parastina ev Newafî kir. Ev newafê ku niha dibîne vê sextekariya hanê li hemberî Hoşeng tê kirin û devê xwe girtiye. Ev kesên ku niha di nava medya PKK'ê de ne û dibînin û temaşe dikin derew, bêbextî, îftîra yanî ku li min dikin ez û Hoşeng girêdayê îstixbarat. Îstixbarat çawa girêdayê îstixbaratê Tirkî? Dewleta Tirkî bi hewcetî min e ma bîroa wan î. Bîroa wan î a muhamiyê Apo hemû murexas li wê derê. Kekê Şêro ev parlamenterê wan hemû meaşê xwe ji dewleta Tirk digirin. Kesek nabe parlamenter ille di bin siya mîtê de derbas bibe ev ya meqbûl e ne meqbûl e tê qebûlkirin ya na. Gi dewleta Tirk mît ji wan re bêjin na yanî ez çi bêjim Xwedê bavê PKK'ê bijî nikare şexsekî derbasî hundirê parlamentoya Tirkî bike. Nikare kesekî bike serokê belediyê, belediyekî biçûk li gundekî. Eger mît ji wan re nebêjin na Ya eger bê yanî bî cîwar bê ji na nikarin tiştekî bikin. Hemû di bin kontrola mîtê de ne. Serokê wan ji damezrandina pkk ji di ew dibêje dibêje min pkk bi perê dewleta Tirk ava kiriye. Yek ji damezrînerên pkk Necatî Keya Pîlot Endamên mîtê bû. Heta Apo dibêje jina Apo, jina Apo. Apo û mît zave û xezûrê hev bûn. Yanî ev Apoçî wilo piçekî mejiyê xwe bişixulînin, li dîroka partiya xwe vegerin, li mesadirê partiya xwe vegerin, li erşîfa partiya xwe vegerin, wê tif partiya xwe kir. Niha yanî eleqeya wan î bi mîtê Apo pere ji mîtê wergirtiye. Meaşê wan hemû ji dewleta Tirk e. Diçin parlamentoya Tirkiyê sûn dixwin, sûnd here vegere ana tu bigere bêje kanî sûnda parlamenterê Parlamentoya dewleta Tirk çi ye? Li ser şeref û namûsa xwe sûn dixwin ku krîter û prensîbên Kemalîzmê biparêzin, biparêzin. Sûn dixwin ser namûsa xwe. Ez û te me tu tiştekî wilo, sûndekî wilo me nexwar, me nexwarî û em naxwin ji bo dewleta Tirk em biparêzin. Ana hatî bîra wan çî ne çî wela Hoşengosê Yanî dixwest bibe hevalê mîtê. Baş e ez li Stenbolê bûm carekî ev TRT 6 rojnamevanekî Tirk hîna sax e. Min û dostê Helîmoyî jî min ev hîn ji bîr kir. Ji min got ji bo bîranîna Newrozê bû Helebçe bû tiştekî got programekî heyî Hoşeng em dixwazin tu here stodyoya TRT 6 min qebûl nekir. Min qebûl nekir û min jê re got û email heye, murasele heye û me hevdu jî dît. Min qebûl nekir ez herim TRT 6. Min meqale dinivisand di rojnama Radîkal de Muhamiyê Apo hîna sax in, Îbrahîm Bîlmez, Umer Gunîş, Irfan Dundar hemû sax in nas dikin. Min meqale dinivisand, min rexne li dewleta Tirk dikir, meqala min çû Îmralî. Apo pesnê meqala min da û di pirtûkê Apo de ê note ê mula çi jê dibê note gorişme yanî noteyên civînên bi Apo re û muhamiyê wî bûyî kitêb Apo wê çaxê pesnê Hoşeng û pesnê meqaleyê Hoşeng da. Apo nizane ne ciwana kî ye, ne aldar kî ye, ne pesnê ti kesî nedaye. Apo ti carî biner di van çîrok mîrokê dawî de yek jî ji rewşenbîrên pkk, ji nivîskarên pkk, ji rojnamevanên pkk Apo pesnê wî nedaye. Apo tenê pesnê Hoşengosê daye. Ev di payîza 2009 de, di payîza 2009 de ev mesele muwefeq belge heye. Baş yanî ez ram herim bim çi qeys ez û te hevalê hev bin, çi qeys em rûnin û em herin nizanim li qehweyê Stenbolê em rûnin yanî ev mesele nabe yek bibe casûsê dewleta Tirk, bibe ajanê MÎTê, bibe emîlê MÎTê re bi hevalê xwe re munaqeşa van meseleyan bike yanî wek ereba gotî Mecnûn yehkî û aqil yisma ev çi kerkî ye? Yanî xweşik çîrokê jî li hev nanîn. Xweşika bişiyana biçûna cem Helîmo bere Helîmo nivîskar e, romannivîs e, bere ji wan re çîrokekî wilo li hev hatî. Û kî jî heye vê ku wilo ji teknîkê fêhm dikin, karîbûn mesela dengê min ava niha ez diaxivim, kanala min a YouTubeê heye, dengê min heye, dikarin qeyd bikin û wilo bi şêweyekî ku mere karibe piçekî iqna bibe. Bes bi vê kertiya hanê yanî mesela xelk henekê xwe ba heta hevalê wan hevalê wan hevalê wan ê apoçî ez nas dikim ana aldar wê wan bihdilîne bêje ev çi ye. Yanî win di heta vê jî di bi kêr nayên. Bi teşwîhê jî di bi kêr nayên. Sibe belkî tiştekî xweşiktir çêbikin. Niha ez û te em dibêjin Ez mulahezatê xwe dibêjim, ez dibêjim herin çîrokekî baş, lihevhatî û bi belge. Baş e ew kesê ku ku apoçî dibêjin wele hevalê Hoşeng bû, sedîqî wî bû. Çima eşkere dernakeve, bere derkeve bêje ez filan kes im, navê min ev e, edrêsa min ev e, heva fotoyê min û Hoşeng bi hev re, em li Stenbolê bûn, em diçûn û dihatin, me qehwe vedixwar, me bîra vedixwar, me nizam Me çi vedixwar avayê bi belge û xweşik û bi vîdyo derkeve pêşberî xelkê ji bo xelk bawer bikin. Çi ye we ji mir wilo mesele reş kiriye fotoyê min danîne û wilo bi montacekî çirûk û sexte û tafe yanî êrîşên bi vî rengî yanî niha ji behsa meseleyê emaletê û herin û werin û Emû Umer Osî kuro heta niha heta niha têkiliyê wan bi Umer Osê re qut nebîye ha. Têkiliyê Apoçiya ti carî bi Umer qut nebîye nîhaîyen. Heta ro ev aldar û maldar û hemû bi Salih Muslim hemû wê herin werin wê behs bikin Walla çi yî ne çi Emû Umer Osê El Emîl El Behsî. Serokê wan 19 sal di hembêza Behs de mayî. 19 sal di hembêza rejîma 17 sed mayî. Werin ji bo behsa min bikin. Şîşê mij apê min ana apê te ana apê te min bêjim heşayî apê te. Ne apê te birayê te. Heşayî birayê te lo em ere bêje heşa dûr dikevî yanî. Nizanim behsî bû. Erê hûn çima naçin behsa birê Helîmo nakin? Wane malbata Helîmo hemû behsî ne. Û çima naçin behsa birêz Salih Muslim nakim ku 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 yek ji serokê Ixwanul Muslimîn bû. Di partiya Erdogan de Na na ji bilî partiya Erdogan Mustafa Muslim qiyadî bû di Ixwanul Muslimîn û layê wî niha. Layê wî niha. Ewil wilo jêhatî dibû çima naçin behsa van Misirîhan nakin. Eybi ya. Ma hûn baş e herin Apo, ma ne birayê Apo dev ji Apo berda. Osman Ocalan. Xayîn û nizanim çi û tişmiştê wilo wan. Osman Ocalan di TRT 6 derket. Di TRT 6 di televizyonê Tirka de derket. Û me qebûl nekir ez derkevim. Me qebûl nekir û ez penaber li Tirkî û a ne tenê penaber li Tirkiyê hava sax in yanî parêzerê Apo sax in ji nav wan hinek jê dev ji wan dev ji dev ji parêzeriya Apo berdane û li vê vîdeoya hanê jî temaşe bikin. Nas dikirin rewşa ku wê çaxê Hoşeng tê de çi rewşekî zehmet bû li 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 Stenbolê. Nas dikirin. Samî Tan nas dike Samî Tan serokê serokê Enstîtuya Kurd a Stenbolê bû. Yanî min nas dike ew navê wî çi ye vê ku bû parlamenter jî û sernivîserê Azadiya Welat bû. Ez wî em dost bûn. Ez wî Teyîp Temel em dostê hev bûn. Yanî şerm bikin yanî ana ana ez nikarim yanî ez ez bê belge bê binge li ser yekî ez bêjim wela emîlê dewleta Tirk. Lê ez bi rehetî ez karim bêjim Apo emîlê dewleta Tirk ji ber ku belge hene. Apo dibêje. Dema ku ez dibêjim Apo bê esl û fesl in, dengê Apo heye. Apo dema ku behsa zaroktiya xwe dike, dibê min bavê xwe rezîl kir, min diziya bavê xwe kir. Ev bi dengê Apo hatî gotin. Ne ez dibêjim, bavî birayê wî dibêje nizanim a kalkê me Eliyê Dêrî bû û nizanim berî 200 salî em ji Qerecdaxê hatine. Nizanin asl û feslê wan çi ye. Ana tu bi Xwedê ku şêro. Tu nizanî tu ji kîjan esîrî yî. Bavê te û kalkê te tu nizanî. Weyla ez zanim ez kîjan milamê. Ê baş e ev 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 herdu herdu ne Apo ne Mihemed Ocalan ne Osman Ocalan bi zelalî belge çinne çinne ku vana eslê wan feslê wan çine. Yekî derkeve ji mir bêje ê ji mir ne lazim e esl û feslê wî ji mir şoreşekî li dar xistiya şoreş li mir dar xistiya wilo bi panekî diştexile kuro şoreşa çayê xwerî ser Ka şoreşa ku tu dua dibi niha Apo şe dixwaze tu here entegre bibe, tu here îndîmac bibe di dewleta Tirkî de. Ka şoreş, şoreşa çi halê çi heyte xweliya şoreşê li serê xwe kiro û tu çi bikî Mustafa Kemal Atatürk munaqeşe dike ya muxarere dike. Me behsa vê mesela hanê kir. Mebesta min jî ku ev kampanya reşkirinê ez şer mînakekî bêjim. Di 2017 de li Silêmaniyê di heb di medya PKK jî de belav bûye. Di dibatê mîtê hat girtin. Ev her du dibat navê 300 kesî 300 kesî di nava PKK de ku emîlê emîlê dewleta Tirk in, emîlê mîtê ne. 300 kes li vir li Ewropa. Ez naxwazim. Yanî bere li hindirê Tirkiyê de ne lazim. Li hindirê Rojava jî ne lazim. Li Başûr jî li vir li vir li Ewropa. Li vir navê navê bi dehan kes Ev her du dabitên ê mîtê ku li Silêmaniyê hatin girtin, pkk hat girtin, navê wan û ewiya wan hemû tiştê wan eşkere kirin. Ew navê kesê ku li vê derê li Ewropa ê ku emîlê dewleta Tirk bûn. Kanî, çi ji wan hat? Hesab ji wan hat xwestin. Tê bîra te carekî ev Bekir Atacan li ser erebiyê, li ser kanala erebiyê Ji newafxaneyê re got ku îstixbaretê Tirkiyê di hundirê mekteba te de heye û karê xwe dikin. Gelo pkk çû kola pirsî? Berî demekî Baqî Gul muzî bû, muzîê wan bêjer bû di Stêrk TV û di nizam çi de. Eşkere bû ku zilamê dewleta Tirkê û hevalê MIT'ê û endamê MIT'ê heta niha di televîzyon ne di televîzyona wan dernakeve lê Erdal Er evê ku di televîzyona wan de hevpeyvîna bi ev Baqî Gul re dike. Ev kesên ku li Sakîne Cansiz dema ku hat kuştin li Parîsê bi bûyerekî terorane, ew kesê ku endamê MIT'ê bû di nav rêxistina wan de bû ê ku çû Sakîne kuşt û hemû tişt dizanîn û ew bûyera kuştina Sakîne her du bi hev re ha MIT û pkk bi hev re Sakîne Cansiz hat kuştin. Dîroka pkk wekî rêxistinekî tarî, wekî rêxistinekî kirmînal, wekî rêxistinekî terorîst were ja li ser mûte ji me re bêje wela em em girêdayê mîtê ne, em pera ji mîtê distînin, em nizanim çi û nizanim çi. Van bêbextiyê hanê. Xwezka xwezka wilo bi profesyonel û bi aqil û li hevatî jî bi kar bianiya. Wekî kera yanî wekî ehmeqa wekî kera vê kampanya reşkirinê dikin jî û têkçûyînê divê jî dî di vê mesela hanê de di vê reşkirina hanê de têkçûyîne. Belê ji xwe Bekîr Atacan wê çaxê dibêje hûn çar heb rûdinên sê heb em in. De wer safî dikin. Îcar xwe dane me. Propaganda pkk û Newaf Xelîl di xeterê de ye û tehdîd resmî ji Bekîr Atacan ser televîzyonê hatiye. Û min çi qalê guhdarî kir min çi tehdîd nedî. Jêr got, got ji bo tu xweş zanibe em hûn çar heb rûdinên em sê heb em in. Yanî yanî ji bo ku xelk divê nadine fikirin mamoste kirin tehdîd û giş in û Newaf Xelîl. Ez ser şêk din bêjim. Min berê jî behsa wê kiriye. Te bi navê Sebrî Ok bîstiye? Çawa? Mîna jî dikim şiklê wî ha. A. Sebrî Ok mesûlê Munezema Wanî Ewropa bû û mesûlê Wanî Muxaberata bû. Sebrî Ok û Hakan Fîdan li hemberî hevdu niha apoçiyên ku niha li me guhdar dikin. Niha ê li weşanê de ku li me guhdar dikin. Guhê xwe vekin. Guhê xwe baş vekin. Sebrî Ok dema hat girtin di 1985 de bû îtîrafçî. Çû qawîşê îtîrafçiya ê di hepsê de. Pkk wî wekî îtîrafçî îlan kir. Sebrî Ok. Piştre Sebrî Ok poşman bû, rapora xwe nivistand, ez poşman bûm heval ez nizanim çi, tiştên bi vî rengî wî vegerandin. Sê heb bûn mesûlên hepsa ê pkk. Mehmet Can Yüce ku kitêbekî ser pkk û ser Apo nivîsandiye ana dev ji PKK'ê berdaye, li vir li Ewropayê, doqê li Elmanyayê. Mizafer Ayeta ê bûbû şahidê zewaca Kesîre Yildirim û Apo ana li Rojavayê, Mizafer Ayeta û Sebrî Ok ev her sê mesûlê hepsê ê Apo çiya bû. Ev Sebrî Ok hat berdan di 2005 de. Di cî de bedela wî eskeriyê jî dabûn ha. Di cî de û ê muhamiyê Apo ji mir gotin. Vê dawiyê min ev mesele kola. Bedela wî ya eskeriyê jî dan û Sebrî Ok çû eskeriya Tirka kir. Çû eskeriya Tirka kir. Yekî eskerê dewleta Tirk bilo ana min bêjin eskerê kî tu kîjan partî dixwazî? Partiya Mihemedê Mûsê, partiya Cemalê Şêx. Kîjan grûpekî me yê Kurda em bêjin partiyê me yê Kurda ê biçûk kî heye? Partiya Nesredîn. Kongreyê xwe çê bike û rabe yekî yekî ku di eskeriya dewleta Tirk dike wî bike endamê komîta navendî. Pkk vê kir. Pkk di kongreyê xwe de Sebrî Ok tivinga dewleta Tirk li milî wî bû, eskerê dewleta Tirk bû Pkk di mutemerê xwe de Sebrî Ok kir endamê komîta navendî û întîxab kir xiyabîyen û ew di artêşa Tirkî de ye ha. Te mesele fêm kir çawa bû? Yanî yekî endamê yekî eskerê dewleta Tirk tu wî bike endamê komîta navendî ya partiya xwe. Di wê dema hanê de we sebir bikira, bere bere eskeriya xwe biqedand, ana wê yekî çarqozî ji mir derkeve ê ê çi pê ve ye? Ê normal e. Niza ne ne çawa normal e? Were were bê quretiya bike bêje e normal e. Ma çi pê veyê? Ma nizanim çi Ebdulhekîm Beşar jî endamê Nîqabet el Atibba bû û Nîqabet el Atibba girêdayê Partiya Be's bû û wê re bişter meselê li dora wê her were ji bo ji bo meselê bişo. Ji bo dustê PKK'ê qûna PKK'ê bişo û li dora çîrokê meselê herê bêje çi pê veyê? Na hezar tişt pê veyê. Çê nabe çê nabe û çê nebûye tenê cem PKK'ê çêbûye. Yekî eskerê dewleta Tirk rayê ji tivinga dewleta Tirk û li hemberî partiya te şer dike û tu rabî wî bike komîta endamê komîta navendî. Ev çû xem nake. Eskeriyê vegeriya. Sebriyê min û te vegeriya ji eskeriyê. Hevalê Sebrî çi kirin? Ev partî martî wê çaxê navê wê DDP bû. Dema ku Ehmed Türk serokê partiyê bû. Dem Partî Çeqilmaz a niha navê wê yî berê no. Wê çaxê DDP bû. Û nizanim heft heşt parlamenterê wan hebû tiştekî wilo wek serbixwe derbasî parlamentoya Tirkiyê bûn. Ez behsa 2070 dikim 80 dikim. Sebrî wê çaxê bû mesûlê tenzîma PKK di hundirê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê. Ev hemû sazî di bin distî wî de bûn. Hemû sazî ê siyasî, ê ragihandin, Ozgur Gundem, Azadiya Welat hemû di bin kontrola, di bin rêveberiya Sebrî Ok de bûn. Sebrî Ok Ehmed Türk rakir. Kî anî? Nûredîn Demirtaş anî. Birayê Selahedîn Demirtaş. Nûredîn Demirtaş ku nû keş hevzî derketibû. Sebrî Ok û Nûredîn Demirtaş li hundirê hepsê de bi hev re bûn. Nûredîn Demirtaş birayê Selahedîn ku niha li çiyê ye. Sebrî wî anî dewleta Tirk qebûl nekir. Got Ahmet vegerînin. Ahmet Türk vegerînin. Wî rakirin dewleta Tirk Nûredîn Demirtaş jî şand eskeriyê wekî ku Sebrî şand eskeriyê Nûredîn jî çû eskeriyê. Piştî ji eskeriya xwe xelas kir wî şandin çû ji Qendîlê çû perwerdê çû li perwerdê bike. Van lîskên tarî, van kontaktên tarî heta qirikê, heta terîneka pozê wan di nava têkiliyên bi mîtê re ne. Û ji ew ê werin vîdyoya çêkin. Kuro hûn xweskaş mala Xwedê re yek ji wan derkeve li hemberî min wekî zilama wilo bi belgeya biaxive, bi enformasyona biaxive, bi dîroka bi cih, bi dem. Stenbol tu ji ne PKK bû ez di nav PKK de bûm li Stenbolê. Muhamiyê wan, rojnamevanê wan, Ozgur Gundema Ozgur Gundema wan, Enstîtuya wan î Kurdî qey yek li ser min mîratê sûretekî negirt, fotoyekî negirt, min û de dewleta Tirk em em di quncika de hevdû dibînin ma dewleta Tirk bi hewceyî min e ya û a di dwa ya kekê Şêro. Dewleta Tirk bixwaze bixwaze yanî wê ji hevalê xwe re bêje bimîn, wê ji min re bêje bimîn, di nava PKK'ê de bimîn. Ez bo ez dibêjim ez aciz bûm, bê navê teng bû, nizanim çi filan dibê. Na, em dixwazin tu di nav de bi. Çima wê bihêle ez ez di ji wan berdim. Ev ji oktobera 2011 ez dûrî PKK'ê ketime. Û û hemû bi belge, bi e-mail, bi name, mistîqala xwe ji KNK'ê da, mistîqala xwe ji Roj TV da, hemû mesela li cem min belge ne. Ez dema diaxivim, ez bi belgeya diaxivim. Lê van sextekarê hanê ya bê bingeh, bê belge wê werin biaxivin û bi bêbextî ji bo hûn wan nas bikin bê çi mal in çi qumaş in. Yanî ji derewê wan Zanebûna wan hûnê nas bikin ka gelo heya çi derece hostan e di çêkirina derewa de. Ne hostan e. Aslen ew rastiyê nabêjin lê dema ku derewa jî dibêjin di vî warê jî di warê çêkirina derewa jî de têkçûyî ne. Mamoste yanî ana kalo tihmê me tim em emîl in o yanî niza emalet çilo yek dike yana ez dijî wan diaxivim û ez meselen girêdanê wan û tirka û çilo ji menfeeyê tirka re dişixulin û tu jî wilo û her kes wilo. Yani çima di vê emeliyê de em emîlê Tirkan e û çima em me naxin nav wan de ku em bibin PKK di nav PKK de em ê pêhlewan bin û bêtir me fêdê ji Tirka bikin yanî wek Ne ez jî vê dibêjim. Ez jî vê dibêjim yanî prensîba herî herî biçûk di meseleyê tecnîdê de eger yanî tu kî dixwazin MÎT deyne alîkî, Mossad, CIA hemû tu kî bixwaze wê ji hevalê xwe re bêje bimîn dev ji wan berned. Adet we ez rexneyê entegrebûyîna Apo dikim. Ez rexneyê Baxçelî dikim. Ez rexneyê Erdogan dikim. Ez rexneyê dewleta Tirk dikim. Ez Kurd û Kurdistanê diparêzim. Ez xwîna şehîda diparêzim. Ez xwîna Mazlûm Dogan û Xeyrî Dormiş û Kemal Pîr diparêzim. Evê ku di hepsê de şehîdê serxwebûna Kurdistanê bûn. Ne şehîdê Komara Demokratîk û Netewa Demokratîk û entegrebûyîna demokratîk bûn. Ez bi vî rengî ez xwedî helwestekî rexneyî me li hemberî dewleta Tirk û li hemberî pkk û projeyên dewleta Tirk û pkk li ser Kurda. Çawa jî yanî wela 2011 li hevalê dewleta Tirk bû. Mane meqaleyên me dê rojnama El Heyat ku çawa ku ez rexne li dewleta Tirk dikim, meqaleyên me ê bi zimanê Tirkî di rojnama Radîkal de, hevpeyvîna ku bi Taraf Gazetesi, meqaleyên me ê di Azadiya Welat de, meqaleyên me ê di di Özgür Gündem de wê çaxê navê wê Gündem bû. Hemû tişt dibêjin ku viya li dijî dewleta Tirk e. Mamoste ابن عمك من vir Yusuf Akad dibe yani gerek hûn bikirana wek Rafet Lhecan nav wan de bana û malumat ji lo xebera wî gerek em ji xwe nav PKK de bana û me malumat ser meşa filankes giya filan derê û filankes çû filan derê û me malumat bidana Tirka bi Xwedê û li alîkî din jî me ebtal bana ha. Birê me yani tiştekî veşartî tune li cem Hemû tiştê pkk eşkere ye. Ma tu nabîne wala durûnekî dewleta Tirk li filan kes xist. Kuro çawa lê xist, çilo lê xist, ev kî, çawa çêbû, tefasîlê yanî çi çî pkk veşartî heye, çî Newaf Xelîl veşartî heye, çî Roj TV veşartî heye, ev sirrê hanê ku ez rabim herim bidim wan. Çî wan veşartî heye? Qûna wan li ber dewleta Tirk tehzî ye. Ê ku yanî belkî ji min bê, ji min bê ez veşêrim. Ez bêjim eyb e, piçekî wilo pîne bikim, veşêrim. Lê hemû ew li ber dewleta Tirk tazî ne. Tazî ne. Wê dewleta Tirk bi hewceyî min be. Mamoste Hecî Bedirxan Têlo dibêje Bekîr Atacan berî salekê li ser Hedes gotiye Ocalan û pîreka xwe bi mîtêr şixulîn û odekî de. Ev naskirî ye, naskirî ye. Yanî ew xwe dibêjin yanî û bira derkevin bê ev tişt derew e. Fe mamoste ji bo em wextê ew bikin. Mamoste pirsik tê wilo ket serê min de yanî wilo tu bi kurtayî dibêjî danûstendinê Ocalan bi Cemîl Esed.